Baş xwendekarên êşa em hêvî ne hûn kêf xweşiyê de bin. Em carek di beramberî we ne weke wanedayîna branşê erdnîgariyê ji xwe em em berdewamiya waneyên refa amadayî sê ne. Xwe weke beş em di beşa sêyem de bûn. Waneya me waneya duyem ji xwe waneya çûyî ji xwe li ser em li ser qonaxên yên Ji xwe heskera ji dûr û qonaxên wî na em rawistiyan heskera ji dûr çi ye û qonaxên wê sereke çi ne. Di dûr de em li ser tîrêjên yan şepenga elektromagnatisî em rawestiyabûn û ew elektromagnatisî jî hin taybetmendiyê wê na em li ser rawistiyan. Di vê waneya me ya duyem de ji xwe em li ser şepengên elektromagnatisî bi awayekî berfirehtir ji çi pêk tê pêlê wê çi ne û Beşên wê yek yê weke em bêjin ji ser binefş û ê xuyayî û em bêjin tîrêjên jêr sor jî çi ne û pê re jî em bêjin şepengên yê ku mikrowêvê yê ku di heskera ji dûr de ew jî ew jî xwe ji pilê dirêj in yê ku di heskera ji dûr de tên bikaranîn. Ez ji xwe dizanin şepengên elektromagnatîsî ji şepengên yên em bêjin ji jêdera tîrêj yan jî jêdera ya enerjiyê ne ya ku ji xwe em bêjin weke em bêjin şewqa rokê ji xwe bi wî bi pêlên bi awayê şepengên elektromagnatîsî tê belav dibe û digê me û ji xwe me beşê wê yê em bêjin elektronî û elektrîkî û yê magnatîsî me di waneya çûyê diyar kiribû. Ji xwe vana pir ev pir ji xwe ev ê elektromagnatîsî em bêjin sînorê wêna em bêjin sînoriya em bêjin pêlê wêna ji xwe di navbera em bêjin evana di navbera yê kin de ne di navbera şepengên tîrêjên kin Heta em bêjin ji xwe tîrêjên kin heta tîrêjên dirêj. Şebeyên kin weke ji xwe gama û tîrêja X û yê dirêj weke mikrowêfê radyo. Navbera ve herda de evana evana tirêjên ê elektromagnatisî ne. Ji xwe ê ji ê elektromagnatisî ê sereke ji xwe ji vêna ê me beşê wê hene. Ji xwe elektromagnatisî ev vaye beşê wê çi ne? Beşê vêna yê cem ê çi hene? Ji xwe cem ê ser benefş heye. Li cem ê xuyayî heye. Û cem me jêr sor hene. Evana ê elektronatsî ê sereke ne. Gava em vêna bikin weke em bikin weke di tîrekê de em a rast em vêna diyar bikin. Ge em weke mitir bigirin dest. Em bêjin ev yek mitir. Em bigirin dest. Ji xwe em bêjin perçeyên yek mitrê ji xwe perçeyê wêna milîmetre heye ji xwe ji diha yek em bêjin a sereke ji me giring ji xwe mîkrometre û nanometre. Mîkrometre şeş e. Yani me got evaya em di do duherin. Vî awayî ye. Yani evaya evaya milîmetre santîmetre evaya ji xwe milîmetre sê ye. Ji xwe evaya mîkrometre. Û li vê dekê eva neh li vir li vir nanometre heye. Şu anda kanê jaş xwe ev wek pêlên yên tîrêjê ne. Pêlên tîrêjê me got ag elektromagnatisî me got di navbera me got ê kin navbera ê kin yê gama û X de ne navbera ê radyo mikrowêfê de ne. Me got ê. Êge ê êge elektromagnatisî me got evana nêzî yanî nêzî ji vir dest pê dike heta digihêje yên yên mikrowêvê digihên ê mikrowêvê ji xwe nêzî me got ew nêzîkî milî milîmetre Ji milîmetrekê heta mitreyekê ê mikrowêvê, ji rû pê de ê em bêjin ê mikrowêvê dest pê dike heta mitrokê jî ê mikrowêvê dirokê ê radyo ne. Ê jî dirêjtir ji xwe ê radyo ne ji mitrokê dirêjtir jî radyo. Ev ê mikrowêvê ne vê radyo ne. Evaya ê elektromagnatisiyek em ser kar dikin. Evana ê gama ne. Îca ev elektromagnetisî êge ev cêlê koyna me ye, wana me ye, ev dibin sê beş. Ya xuyayî di em bêjin a xuyayî a me yê xuyayî a me xuyayî a di vir de ye piçûçik gelekî sîmê piçûçik in. Evaya gişt di navbera 0 fas 4 4 0 fasle 7 de ye. 4 0 ji mikrometer heta 7 ji deha ji mikrometer tenê ye. Yê din evaya ev ser benefşe evaya jêr sor e. Evaya jêr sor e ji fasî hefta heta digê yek ji xwe em bêjin yek metreyê dirêj dike heta digê yek metreyê jî dirêj dike. Em di em dikarin ji xwe em vên pêlên yên em bên yên xuyayî em diyar bikin dirêjên xuyayî. Ji xwe çima navê tîrêjên xuyayî xwendekarên hêja em zanin gava ji xwe em zanin gava gi şewqa rokê li diyardeyan dikeve Gava şewqa rokê li hin diyardeyan dikeve, ev diyarde çawa dike? Wana vedide, tê vedan, tê çavê mirov. Ev pêlê di di pêlên xuyayî ev pêlê han de tên dîtin. Ji bo em vana dibînin. Em vana wek dibêjin em kar rengan dibînin di vî awayî de ev ev rengê han tên dîtin di awayê di çav de. Xwe lê ev şewqa hanê bi xwe em dibîn spî ye ji ber wek dibêjin ji rengê hevseng spî tê bi kar tê lê ew bi xwe gelek reng in. Ji xwe ev ev tişt xuyayê gava ge em bêjin evaya gil li em bêjin li ew çika cam dikeve wêna em bêjin ev tîrê ji hanê gava em li Ew ji xwe vaya di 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 dilopên ê dilopên yên ê Yên cana jî ê dilopên ê ê baran jî vî tiştî pêk tîne. Gava baran tê û em bêjin tîreja rokê dikeve, dibîne em buhara de keskesor çêdibe ev rengê wê nane. Ev evaya çawa dibe? Evaya dibe reng gelek reng. Em bêjin dişke û rengên yên ji xwe rengên yên ê tîrêjê didin. Ev rengê han ev rengê han ev pêlê wa bêjin ji xwe pêlê wan ji yê kin heta dirêj ji benefş ji xwe benefş a herî kin e. 0 4 ji deha yanî 0 xal 4 heta ya sor e me got xwe ji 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 mikro ji mikrometrê ji deha 7 yanî 0 xal 7 dirêj dike. Em de em em wana deynin ji xwe ji a pêşî a benefşe ji 0 4 ta ji xwe 0 xal 4 heta 0 xal 44 e. Ev benefşe. Pişî benef şîn tê xwe. Pişî benefş şîn tê. Piştengê benefş şîn tê. Şîn ji xwe ji 4 44 ta û nîv 5 tê, 50 tê yanî ango. Piştî wina kesk tê. Piştî piştî şîn piştî şîn kes tê. Ji 0 xal 5 heta 0 xal 57 evaya keske piştî kes xwe em bêjin ya zer e rengê zer e pêla rengê zer e pêla rengê zer ji 57 Ta 62 ye. Ev a em bêjin ya ya 59 e. A zer e. Piştî yê pirtiqalî ye. Piştî pirtiqalî ji fazê 59 ta 0 xal 62 ye. Yê dawî ji xwe a sor e. Ya sor ji 62 ta ji xwe heta heftê ye. Evaya piraniya wêna em bînin ya a herî kin ji wana benefş e û ya a herî dirêj ya sor. Ev yê xuyanî ne. Di navbera wan de yê em bêjin ser benefş hene û em bêjin jêr sor hene. Ew em ê li ser wana rawestin. Evana em ê li ser wa xwe me ser qala ê ser benefşkirine evana Di vir di rengê kesk û sor û zer ev rengên sereke ne, hersî rengên. Rengên ji xwe em û rengê sereke yên rengên şîn, kesk û sor in. Şîn, kesk û sor. Evana rengên sereke ne ya yê bingehîn in. Çima ev ê bingehîn ji va hersî renga ya ji du renga ji wiha ji her her rengê ji wiha rengê din çêdibin. Ji xwe evaya evaya ji xwe em bêjin şaneyên çav van tişta bi kar tînin. Ango gava ge pêlên van rengan li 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 şaneyên çav dikevin van renga weke em bêjin tevlhevkirina van rengan rengê din diyar dikin. Yanî weke ana a di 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 bi xwe di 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 warê em bêjin mirovan de jî ev tişt kar anîn ana van renga çê dikin û dixin nav hev de em bêjin şîn û kes dixin nav hev de şîn û kes dikevin nav hev de dike nêzî reng dît de kes ku sor dixin nav hev de nêzî em bêjin pirtiqayê de şîn û sor dibe benefş yanî reng renga dixin nav hev de rengin di dikarin bi dest Xwe evaya xwe vana pêlê vana mikrometrin xwe. Ev medan mikiş kiş mikrometrin. Dirêjbûna wana. Mikrometr ango ji em bêjin ji me got ji ji milyon yek mikrometr ji milyon yek ev mikrometre. Evana kêmtir in. Ji bo tîrêjên din yên ku ji em bêjin go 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 di heskerên ji dûr de ana tên bikaranîn ew jî me go ê jêr sor in. Pêlên jêr sor. Ji xwe pêlên jêr sor yên dirêjahiya we di bin ê mikrowêfê we de ne. Ji xwe ev ê jêr sor ji xwe ev kembera pêlên yên jêr sor e. Ji xwe me da diyarkirin weke di vir de. Wek ê jêr sor ji xwe evana ne. Ji xwe ji yek milîmetrê ta yek metreyê dikişe. Yek milîmetrê heta yek metreyê yek sif ji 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 heft ji deha ji ji mîkrometre heta yek milîmetrê dikişe. Heta yek milîmetrê yek milîmetrê eva yek milîmetre eva ya em bêjin yek milîmetre dikişe. Ji hesifa heft heta ji vê dekê ewana ê jêr sor yên jêr sor ji heta 100 heta 100 mikrowêfê yanî nêzî yek milîmetrê ye mikrometre dirêjahiya wê dikişe. Xwe evaya dibin du beş, beşê wêna dibin du beş. Yê jêr sor em bêjin yên vedayî û yên vajîbûyî. Û yên vedayî. Yên vajîbûyî ji ji heft ji deh ji dehan heft ji dehan mikro ji mikrometr ta sê mikrometr evaya li cihaya wê nayê. Evaya ê em bêjin ê vajîbûyî ne. Evaya ê vajîbûyî ne. Yên vedayî ji xwe ev jê ji yên germ. Evana hem jî jê dibêjin ê germ. Evana ên ên germ in. Yên germ jî pêla wêna ji sê mikrometr ta 700 jî mikrometr dikişe. Ji xwe vana ev. Ê vedayê ew ê ku ji erdê bitirêne yanî jêdira wê sereke ya erdê ye. Ji bo li germahiya a erdê, ji bo li germ, germahiya erdê giş bingeha wê sereke ji vê ye. Yanî tîrêjên rokê yên bi pêlên dirêj gavan tên, bi pêlên kin û dirêj tên vejandin, tên vedadin evana ne. Ev ê gi di vê awayî de ji xwe ev gelekî ji xwe evana ev gelekî di heskera ji dûr tê bikaranîn ji ber hestkerên ku tîrêja digirin tîrêjên ê vedayî yê vajîbûyî ê gi ji erdê vedigirin ya jî diyardeyan tên tên em bêjin vedan wana em bêjin digire û em bêjin wana bi vê awayî jî îcarê ev rewş cewherê yan jî cureyên van heyberan tê naskirin. Tirêjên din yên ana di demên dawî de hatin bikaranîn ê mikrowêvê ne. Tirêjên mikrowêvê. Tirêjên mikrowêvê ne. Ji xwe mikrowêvê ne ev jî mikro tirêj hene han tirêjên dirêj in. Tirêjên mikrowêvê tirêjên dirêj in. Ji xwe ji yek milîmetrî heta yek metreyî dirêj dike. Ava ji yek ji yek milîmetrî ji yek milîmetrî heta yek metreyî pêla wê dirêj e, pir dirêj in. Gelekî di di heskera ji dû de tên bikar anîn. Ana gelek em bêjin pêkaneyên wan yên hesker em bêjin çêkirine ji bo wê karibin ev pêlê haneyê weke em bêjin wana di awayî de di gelek di gelek zanist û di gelek pêkanîne çareserkirina gelek diyardeyan de evaya ji bo naskirina wa tê bikaranîn. Evana piranî ji xwe em bêjin weke tîrêjên yên ku di heskera ji dûr de di berê de û demên niha de jî tên bikaranîn. Weke pirsên nirxandinê pêlên herî dirêj yên herî kin di şepenga berçav de binivîse. Ji xwe me goye herî kin yên ser benefşe yan ji xwe ê ê berçav ê ê benefşe û ê herî dirêj ya sor e. Kemerên pêlên serjor dibin du beş, ji xwe me got dibin du beş, ew jî ê vajîbûyî ne û ê vedayî ne. Di vî awayî de em digihin dawiya waneya xwe, dimînin di xêr û xweşiyê de.